Û wek koka xerdelê û hevîr tirşê. Metta 13. Îsa wek kokeke dîn danî ber wan û got, Serweriya ezmana mîna hebeke xerdelê ye. Ya ku zilamekî wê girt û di zeviyê xwe de çand. Ew heba ku ji hemû tovên piçûktir e, lê belê gava mezin dibe. Ji sewzayên mezintir e û ew dibe dar û wisa ku teyrên ezmanan tên û li ser guliyên wê datînin. Îsa wekokeke dîn ji wan re got, Serweriya ezmana mîna haveynê hevîr ê pîrekekê vaya rahişt û di nav sê olçek ard de heta ku hemû tirş bû û wê veşart. Îsa hemûyê van tiştan bi wekoka ji gel re got û wî bêyî weko qet tiştek ji wan re negot. Da ku gotina bi navgîniya pêxember ve hatiye gotin bête cih. Ez ê devê xwe bi wekokan ve vekim, tiştên ku ji xuliqandina dinê vir ve veşartîne ez ê eşkere bikim. Pirtûka Pîroz, Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.